Çalakiyên teblîxî bi hilkefta bîstû şeşê Sermawezê li piraniya bajarên Rojhilatê Kurdistanê birêj ve diçin. Endamû alîgirên Hîzba Demokrat bi awayekî berfîreh çalakiyên taybet bi bîstû şeşê Sermawezê roja ala û peşmergeyên Kurdistanê li gund û bajarên Rojhilatê Kurdistanê her berdevam dikin û beşek jî van çalakiyên vedaviyê evên. Li bajarê Urmiyê de tevî belavkirina trakt û posterên taybet bi bîstû şeşê Sermawezê. Alaya Kurdistan û logoya Hîzba Demokrat li devera dizeya mirgever û hervîsa li nav bajarê Urmiyê bi taybet li felekeya hêla û pasaja Geylanîzadê de hatîne bilindkirin û li gundê rojane. Jî gulên taybet bi pirozbahiyê hatîne tekandin. Roja pêştir jî li dizeya mirgever de logoya hêza peşmergeyên Kurdistanê û Hîzba Demokrat û hervîsa alaya Kurdistanê hatî bûne bilindkirin. Li parêzgeha Kirmaşanê de li bajarê Şabat û Serpîla Zehav xortên şoreş van peyamekê pirozbahiyê bi hilkefta bîstû şeşê Sermawezê belavkirin û alaya Kurdistanê li ser kevîrek mêzîn wêne kirin. Li bajarê Bokanê de li bajaroka Turcanê alaya Kurdistanê hate bilindkirin û hervîsa li gundên Çamerd, Gilolana Xwarê û Kanîtomariyê de çalakî birêj ve çon û li gundê Mîrawê logoya Hîzba Demokrat li nav kolanan de hate bilindkirin û peyama pirozbahiya bîstû şeşê Sermawezê hate belavkirin. Hervîsa li bajarê Banê de cîwanên Demokrat tevî belavkirina peyama pirozbahiyê, çalakiyên berfîreh li darxîstin û soza xwe digel armacên Hîzba Demokrat nû kirin û hervîsa bilindahiya çiyayê dûzîn bi alaya Kurdistanê hate kemilandin. Li bajarê Pîranşê de jî alaya Kurdistan û logoya Hîzba Demokrat li ser deriyê dibistana gundê Şînavê hate bilindkirin û li gundên Girdebin, Sinçelî, Girdas, Karkane kent, sereya Kurinç Kelesîpan û Dayeşekiyê de û hervîsa li nav bajar jî çalakî hatine birêj vebirin. Li bajarê Sekîzê çalakî li taxa Tazawayê û bajaroka Merkûz û hervîsa li gundên Talcer, Kanî Bend û Gevrikê de jî birêj ve çon. Li bajarê Mihabê de li gundên Sertan, Kosekerez û devera Saro Mirakazê li gundên Kone dê û Uzîndere çalakî hatine li darxîstin. Li bajarê Nexê de jî bi awayekî berfîreh çalakî hatine li darxîstin. Li bajarê Şinoyê li gundê Narê jî çalakî birêj ve çon. Li bajarê Sînê de tevî peyama pirozbahiyê, li nav bajar û gundên devera Leylax, Gerûs û Husenawayê û hervîsa gundê Hersînê ser bi javeroya bajarê Sînê, çalakiyên berfîreh hatine li darxîstin. Li bajarê Merîwanê li gundên Derbenda Dizlî, Balek, Derenaxî, Derziyan û Şaran û devera berê Begzadeyê de jî çalakiyên berfîreh hatine birêj vebirin. Li bajarê Kameranê li nav bajar de çalakiyên berfîreh birêj ve çon. هەردەجیم و سەر بڵندم تاکو ڕۆژی مردنم من بە پێوە گیانەدەم قەت ناکەوم بۆ دوژمنم من لەسەر بستوی ژیانە کۆنەدارم نانەوم من قەڵای ئەرکم بە تۆپی ڕووس و عوسمان ناکەوم گەر بە خوێنی جەرگی خۆم سووری بکەم من دیمەنێم ملکەتت نابم دەبێ بمری بە مەرگێت پێکەنم ملکەتت نابم دەبێ بمری بە مەرگێت پێکەنم گەر بە خوێنی جەرگی خۆم سووری بکەم من دیمەنێم ملکەتت نابم دەبێ بمری بە مەرگێت پێکەنم ملکەتت نابم دەبێ بمری بە مەرگێت پێکەنم هەردەژیم و سەر بڵندم تاکو ڕۆژی مردنم من بە پێوە گیانەدەم قەت ناکەوم بۆ دوژمنم من لەسەر بەستوی ژیانە کۆنەدارم نانەوم من قەڵای ئەرکم بە تۆپی ڕووس و عوسمان ناکەوم گەر تەواوی تار و پۆی ژینم لەبەر یەک هەڵبڕی جەرگی خۆم و لاوەکانم